Îro hevalekê min behsa serpêhatiyeka xwe kir ji min re. Gote ku ez çûbûm dikanekî, min ê telefoneka destan min ê bikiriyana, ew kes jî min wî nas dikir, xwediyê dikandarê. Lê dibêje ew wê fiyeta telefonê nîzîkê du qatan xwast ku bifiroşe min. Got ez dizanim ew li min hîle kiriye, ez dizanim ku ew sextekarî kiriye di karê xwe de, ez li bendê me ku ew fêm bike. Min jê re got, min got meseleyek heye ka ez wê meselê ji te re bêjim, min wê meselê jê re got, ez vê meselê ji we re jî bêjim. Rojekî yekî sextekar hebûye. Li bajarê xwe nav û dengiya wî berbelav bûye. Îdî wisa navê wî derketiye ku îdî nikare kesekî bişêlîne, kesekî bixapîne. Radibe dibêje li vê derê îdî nanê me dernay, weka ku wê bêje ew ê were, diçe Herêma Kurdistana Iraqê, diçe Hewlêrê, li sûka Îskan ji xwe re dikanekî vedike. Du roj sê roj ser de derbas dibe, dibêje ka ez herim nava esnafan, ka li wê derê ka kî heye, kî tune, kî çi karî dike, ez hîn bibim. Selam aleykum aleykum esselam dibêje diçe ba yekî, esnafê wê derê rê nîşanê wî dide, çayekê datîne berê, dibêje ka kî heye li vê derê ez nû hatime, kî heye kî tune. Dibêje wila ev filan kes e û filan bêvan kes e, evî ne ev e ev e. Lê dibêje li wê derê Mala Mihemed heye. Mala Mihemed diha jî hebî. Dibêjem ew Mala Mihemed kesên sextekar wan dişêlîne. Way way dibêje. Û dibêje nahêle ku ew kesên sextekar jî bikeve nava bajêr jî. Dibêje baş e û haya îndî haya min jê şê bû în ne ez diçim malê ne herê ne belê ji xwe re wisa dibêje. Di sê rojê dirî ji ser de derbas dibe ê tavê vî sextekarê me meraq dike ya Mala Mihemed kî ye? Çi karî dike? Dibêje ez herim cem wî. Radibe diçe ba dikana Mala Mihemed. Selam aleykum we aleykum esselam. Radibe rûdinê dibêje ez filan kes im xwe dide nasînê. Dibêje tu çi karî dikî? Mala Mihemed bersiv dê dibêje Xwedê amba çi hebe ez difiroşim û dikirim û difiroşim. Ya dibêje li dikana te jî tiştek tune tu çi dikirî çi difiroşî? Dibêje wela ama çi bikeve ber destê me difiroşim. Ya dibêje tu çi difiroşî min fehm nekir. Dibêje hema em aniha em diranê te hema diranê te bikirim. Çawa yani dibêje diranê bikirî? Ya dibêje em bazarek bi xwe re bikin. Heke tu mirî wexta ku tu mirî ez ê wan diranê te ez ê ji xwe re hilînim. Aniha jî ez ê perî wî jî peşin bidim te. Dibêje çawa yani ana tu diranê min tê bikirî ez bimirim tê diranê min hilînim wisa dibêje erê erê. Dibêje çiqasî 10,000. Dibêje 10,000 kerem ka ji te re. 10,000 dide evîna evînê sextekar dibêje wela min wî xapan. Ev bû Mela Mihemed. Ev bû kesên ku sextekara jî dişêlîne. Di sê roj ser de derbas dibe Mela Mihemed û yekî dinê bi hevdu re diçin dikana wî sextekarî. Selam aleykum aleykum esselam dibêje Mela Mihemed jî dibêje ka diranê xwe veke. Dibêje çi bûye ya ku me bazara me ne ev bû bazara me ew bû ku ez ê Bimirim tê diranê min. Ya dibêje diranê te qariş nabim. Evîna dixwaze ku dirana bikire ez hatime nîşanî wî bidim. Diranê xwe vedike evîna lê dinêre dibêje wela min diranê wî eciband ez ê 20,000 bidim te heke tu bidî. Dibêje Mela Mihemed dibêje xwe ez 20,000 nadim. Ax meşte. Dibe roja dinê bi yekî pispor yekî zana ra yekî ku ji dirana fam dike ew Mela Mihemed dîsa bi hevdu ra tên dikana wî ne sextekar. Selam aleykum aleykum esselam jê ka diranê xwe veke. Evîna dirane devê xwe vedike, lê dinêre ew ku dike dibêje wela diranê vîna ne xirab in yanî. Dibêje ez ê vîna 30,000 bidimê. Dibêje wela 30,000 ez nadimê. Dibe roja din yekî dinê jî tîne evînê sextekarî dî bêzar dibe. Ya dibêje ev çi dikî yaw tê? Ev di sê roje te rihê min derxist. Ha yekî dinê tînî, hat yekî din tînî, hat diranên bazar dikî ev çi ye yaw? Ya dibêje bazara me ev diran ne diranê min e. Me bazara xwe sane me perê wî jî peşî nedaye te. Ya dibêje te rihên derxist. Heyra dibêje çi dixwazî ji bo diranê min? Dibêje Xwedê tu do jî 40,000 da tu 50,000 bidî min. Ez ê diranê te dîsa îade bikim ji te re. Heyra dibêje tamam ser sera ser çahatike pere 50,000 didê û Mala Mihemed diçe dikana xwe. Evîna fam dike ku li Îskan li Hewlêrê nikare biçî.